Eniya Kurdistana Sûrî, hûn amblema wê li pişt min li ser vîdeolê dibînin ku ji heft partî û rêkxistinên civaka sivîl pêk tê, bangek ji Hesedê re şand û jê xwest ku bi lez hinek xalên ku bi nav kirine cî bi cî bike. Yek ji wan daxwazan çi ye? Ew e ku yekser girtiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê û li navçeyên Rêveberiya Xweser azad bike. Du, gerîlayên pkk ji Rojavayê Kurdistanê dibêje divê derkevin û artêşeke niştimanî, hêzeke niştimanî li gel pêşmergeyên Roj ava bike. Yanî Hesedê û pêşmergeyên Roj bi hev re bibin hêzeke niştimanî ya Rojavayê Kurdistanê. Xalên Vê bangê çi ne? Yek min got, zindan ji girtiyên siyasî bêne vala kirin, kesên wenda çarenivîsa wan were eşkere kirin, dawî li revandina zarokan û birina wan ji bo eskeriyê were, divê hemû zarokên ku hatine revandin ji bo malbatên wan bêne vegerandin, guhertinan di sîstema xwendinê de çêbike, li gorî prensîbên mafên mirovan, Parastina mafên zarokan û demokrasiyê divê bigunce. Her wiha rêkxistina ciwanên şoreşger were hilweşandin. Roleke xerab di nava civakê de lîstin dibêje, di revandina zarokan de û êrişên li ser partiyên siyasî yên opozisyonê. Eniya Kurdistana Sûriyê her wiha di wan xalên xwe de di wê bangê de dibêje, gerîlayên pkk derkevine derve, Hebûna wan di vê demê de ziyanê digihîne pêşeroja Kurdistana Sûrî û dibin hiceta ku destêwerdanên derve di Kurdistana Sûriyê de çêbibin. Federalî were xwestin, eniya Kurdistana Sûriyê dibêje divê Kurd federalî bixwazin weke baştirîn sîstema siyasî ji bo Sûrî. Xala din ya girîng ew e, HSD û Pêşmergeyên Roj bibin yek û bibin hêza niştimanî ya Kurdî li Sûrî û Kurdistana Sûrî biparêzin. Ev xalên sereke bûn di wê banga eniya Kurdistana Sûrî de ku ji bo Hêzên Sûriya Demokratîk HSD şandin.